Li Mîr Celadet Bedirxan roja 26 meha çaran 1893 li Îstanbulê ji dayik bûye. Yek ji damezrênerên Komela Xoybûn bû, dahênerê alfabeya Kurdî Latînî bû. Osmaniyan ew û malbata wî sirgûnî Yemenê kirin. Piştre ew û birayê xwe Kamîran Bedirxan koçberî Almanya bûn. Li Almanya doktora di hiqûq de wergirt Celadet. Di sala 1930 de çû li Şamê bi cî bû. Di 15 meha pêncan 1932 de kovara Hawar bi Kurdî tîpên Latînî derxist. Di sala 1943 de jî rojna kovar hate girtin. Di sala 1942 de li Şamê kovara Ronahî derxist. Bi Kurdî, Îngilîzî, Fransî, Almanî, Tirkî, Farisî, Erebî û Yonanî dizanîbû. Roja 15 meha heftan 1951 li gundê Hêcîn li Şamê wefat kir. Gora wî li goristana taxa Kurdan e li Şamê. Ew bavê du kur û keçekê bû. Keça wî Sînem Xan niha li Hewlêrê dijî.